Li vê dawiyê hêzên parastina jinê YPJ'ê daxwaza vekirina korîdoreke mirovî ji bo jinên Siweydayê û bi giştî ji bo xelkê Siweydayê kir. Di derbarê vê daxwazê de me li gel endama Fermandariya Yekîneyên Parastina Jinê YPJ Viyan Adar di bernameyeke me ya taybet de ev pirs jê kir di derbarê korîdora mirovî ji bo Dursiyan. Wê jî wiha axivî. Got ew amade ne bi her awayî alîkariya jinên Siwêde bi taybet û yên Sûrî bi giştî bikin. Derkevin yanî jin rewşekî pir pir zehmet e hemû Sûriyê de ne tenê li Swêde. Swêde niha li ber çav e. Niha li sahil bin perda de ev dimeşe. Û li ala qadên din jî li qadên din jî bin perda de veşartî qedexeyê kes bibînê. Ew na em dizanin vê na. Pir veşartî, nixumandî gelek kiryar hene derheqê jinan de. Ev aqlê ku silav nadê jina Silav nadê wek dibêje hele hele bifikre ku wê niha jiyanî çawa nêz dibe. Em vê misûgerin tê de em zanin rewş çawa ye ji bo vê jî em weke yekîneyê parastina jin ev rewşa ku li li Swêde ana jiyan dikê yanê gelê me li wê derê xwedî çand in xwedî dîrok in û hemû pêkhate xwedî dîrok û çand in. Bi rêzdarî em we berxwedaniya wan jî silav dikin û bi taybet ji bo dayikên me wê derê di şexsê dayik Dayika Ratib, Em Ratib da em yanî sekneke. Qeyrîna wê dayikê seknê wê dayikê sekna azadiyê ye. Sek qeyrîna ku ez bi rûmet bimirim, ez bêrûmetî jiyan nakim. Qeyrîna azadiyê ye, sekna azadiyê ye. Ji bo jî me yanî telebê wan jî heye. Teleb dikin û gelek yanî em Sûrî ne, em ne derveyî Sûrî ne lê bi nirîna min ev heye. Korîdor, vekirinê korîdoran navberê welatên xerîb çêdibin. Eyb e di bajarekî xwe de, welatekî xwe de em korîdorê ewlehî, emnî vekin ji bo alem nizam herê werê. Em Sûrî ne yanî ew qas parçe parçe ev zihniyet parçe dike yanî. Tu başka, tu başka, tu başka. Û yanî nîqaşê vê bila ji bo Sûriyê eyb e ev nîqaş bibe. Eyb e nîqaş bibe ku korîdor vekin em herin bigihîjin hevdû. Pasaport hindik ma em çêbikin. Navberê muhafaza de. Ev tiştek pir eyb e yanî. Lê bi her awayî çawa derfet hebe. Bêguman em bi vana van nîqaşatana van ewana dikin û bi ciyê pêwendîdar re nîqaş çêdibin û her çiqas pir ew nebe jî bi desthilata veguhêz re jî nîqaş çêdibe, hevdîtin hene her çiqas nerînên hevdu negirin jî hebin ew tebîî ye, xwezayî ye. Lê em hazir in ji bo vê berxwedaniyê dayikên me jinên li Swêde û li Beravê li hemû Sûriyê. û qadên me de bi xibret û ezmûnên ku çêbûne em hazir in ji her kesî re vê hêzê parve bikin, li kêlek wan in. Bi her şêwazî dibe yanî şexsî ez neçim jî yanî bi her şêwazî korîdor hebe nebe wela ez vê bêjim korîdor hebe nebe sînorên ruh çênabe.